Weke diyar CHP serokê xwe ve Kiliçdaroglu weke tu wêne jide diyar germî jî hatiye pêşwazîkirin li Wanê û li Bakurê Kurdistanê û axiftina xwe jî kir. Yanî em dê pirsgirêka Kurd çareser bikin bes welatiya li Bakurê Kurdistanê Tirkiye jî yanî barî bi van axiftina mayê yan jî ne eger biguhorin baş e dê ça plana wan dê çi be li perlemanê. Yanî dê ça vê siyasetê biguhorin beramberî Kurda bi taybetî jî heta daxwaz ji hindê jî kirî ku eger we divê Selahedîn Demîrtaş jî bête azadkirin. Piştgîriya wan a bikin. Em van mijara digel Berêz Musa Baran Serokê Rêkxistina Navçeya Westan ya CHP'ê bikin. Berêz Musa ev demê ya baş hema xelk bizabit vê pirsiyarê dikin. Hîn dê çawa biguhorin li perlemanê? Yanê plana we çi ye? We çi tiştek danaye li pêşiya xwe? Çimkî we axiftina ke kirî vê hîn berpirsyar bin beran vê axiftinê. Plana we çi ye ji bo guhorîn yan jî çareserkirina pirsgirêka Kurdî li Tirkiyê? Û serokê me û hate Wanê û gotinê wî ev îktariya hanê ketiye ser Kurda, ser Tirka gelek giranî ye. Yanî miletê me yanî serbest nîne. Çi Tirk çi Kurd qet serbest nîne. Bil zil zulmê da dil hevî û sê çi mehanê jî bibe. Ji wî karî û serokê me jî vî derê got haş xwe hebin. Ji wî karî em jî tabî kî îro paş em ê jî ta sê çi ma xwin gelek yanî gelek em ê miletê xwe hene ber piyê wan a em ê ji wana re bêjin miletê me em ê bêjin netirsin êdî bes e ji wana re û hindî ev zorî zulma wana ser serê me zehmetiya dide ber miletê me û em ê jî vî înşallah û rakin. Temam. Hîn dibêjine miletî netirsin û evêt milet tirsandî dê çareser yanê sizadanek ji bo wana hebe. Ê tabî kî û yanî hemî quwet destê wan de ne û çi bêjin dikin yanî û dikare her tiştî ji bîne serê miletê me. Miletê me zar zorê zehmetiyê dikişîne. Tu zanî mebesta min çi ye berêz Musa? Mesela evê hîn bêjin bêjine miletî netirsînin. Diyar e mebesta we heye layenek ku desthilatdar e miletî tirsîne. Eger hîn bîne desthilatdar evêt nûke desthilat destê wan da. Hîn dê bidine dadgeha hîn dê siza bidin. Tiştekî wisa di plana we de heye? Yan jî her tiştekî çû derbas bî? Ê ta Wellehî îdî heval îdî em çi bêjin û evana ser zorê dibin. Sê çimê vana hemî ser zorê diçe. Em jî miletê xwe hişyar dikin yanî dijin kî CHP û partiyekî qedîmî ye. Netirsin yanî bine CHP îro û serokê me jî hate vira Birêz Kemal Kiliçdaroglu heyeta xwe va hate Wanê em gelek gelek û memnûn bîn. Milet jî gelek memnûn bîn û şerêdariyê me û hemî hatibûne li Wanê û her sûkê me cida cida ew dane wana yanî û şehirdariyê me çûn milet ra xeber dan. Got netirsin. Yanî bin vî em bin vî zilma wana dekevin. Ji wî karî yanî gelek xweş çû. Gelek yanî milet jî kêfxweş bû. Yanî gelek gelek kêfxweş bû heval. Baş e eger dîtina xelkî baş bit beramberî CHP'ê yanî baweriyeka xelkî diyar e bi CHP'ê heye wekî tu wekî tu jê dibêjî wê ne wisa diyar bin. Bes hîndê vê axaftinê ça bikine rastî tifaqekê hîndê çawa gel kurdan bikin. Yanî meselen Kiliçdaroglu dibêje teke ew vêt Selahedîn Demîrtaş jî bête azadkirin piştgîriya wan bikin. Niyeta îtîfaqekê tifaqeka berfireh heye ku layanên weke HDP, Kurdê meselen partiyên kurdî tê de bin, cih bigirin. Serokê me gotina wê hê gerçî seçim hê gelek maye, salek maye. Ê tabî ti ji hev re belkî rûnê masê îtîfaqê bikin. Yanî hê negotiye me yanî em ê bikin nekin negotiye me. Yanî kurdê me bibî zilmî, bibî zorî, bibî feqîriyê dekeve hemî ez texmîn dikim vî carê tê bine CHP'ê. Yanî bo sera özgürlüğa Selhatînî jî be yê dinê jî be gotinê serokê me ji bo demokrasiyê, bo azadiyê her kes ji ezmanê dayika xwe bira biferme. Heval. Yanî ji gotinê Serok Kiliçdaroglu hemî ji bo ozgurluxê ye, bo miletê Kurd e, miletê Tirk e. Yanî tu kesî hev cida cida nake. Yanî em bijin eva Ermenî ye, eva Kurd e, eva her hengê. Yanî bi tûn mileta û radike yanî wî axaftina xwe de. Yanî ji ser Kurda her hangî dije bila zorî çênebe. Ser Tirka bila zorî çênebe. Tirkiye îro ekonomiya wî zef nexweş diçe. Milet perîşan e heval. Ez wekî gul axiftinê te mesela tu dibêjî tu dibêjî axiftina Serokê CHP'ê Kemal Kiliçdaroglu Gazindeya we ya ji hemiyê master beramberî AK Partiyê hîn dibêjin AK Partî şexsek, kesek bi rê ve dibe. Bi we jî ev axiftine tê te gotin. Mesela hîn dibêjin hema axiftina Kiliçdarogluy hosa bûye. Hîn nabêjin ya CHP yanî hîn master lê nakin. Kurda renge tirs vê yekê hebe an ne? Belê hemî jî em CHP ne wekî AK Partî ye. CHP û demokrasî partiyekî demokrasî ye. Her kes axaftinê xwe dikarî nebîne pêş. Yanî em bijin şehirdarî jî, em bijin wekîlê me jî hemî jî axaftinê xwe dîne pêş. Yanî em bijin me ew camêr bijê da xeber nade yê di xeber yê wan xeber nadin. Ama yê me xeber didin. Heval. Yanî ji wî karî em rehet in. Miletê me jî em bijin hindî diçe milê CHP'ê daha kêfxweş dibe. Çimkî CHP partiyekî we xweş e, her miletê tê de radike nava xwe de. Em bijim ez xwe jî Kurd im, ez Kurdê sûka Westanê me. Tamam. Mesela tu dişte yani em dişte nava miletê xwe nava cida û cida. Madem madem hîn jî di nav Kurda yana hî bi xwe jî Kurd in bû mesela zimanê Kurdî çinke renge pirsgirêka mezin ya Kurda li Tirkiyê Bakurê Kurdistanê zimanê Kurdî heta nûke jî ne zimanekê fermî ye. Xwendina bi zimanê Kurdî nîne. Mamosta têne teyînkirin salane yek du mamosta ne. Bo zimanê Kurdî plana we çi ye? Çunkî renge Kurd hez bikin her tiştê wan a bi Kurdî bit. Bo çi yanê heta nika tiştekî wisa nebûye ku hîn dê çi kin? Em ê jî em Kurd wekî em ketine nava CHP'ê ew însanê nava CHP'ê de jî em ê ça me ew qebûl kine ew ê ji me qebûl bikin. Em ê jî me ewna qebûl kine ew ê ji me qebûl bikin. Mecbûr in em gel hev me ev dewleta hanê qurmîş kiye. Wana tek cida qurmîş ne me tev ev dewlet qurmîş kiye. Mecbûr in kî em ew hej me bikin, em jî hej wan bikin. Yanî bayraqa me yek e, dewleta me yek e. Ne. Zanî çi berêz Musa hejêkirin, hejêkirin bila em hemî em hemî heşê ku didikîn. Me pirsgirê gel kesê nîne. Bes mafê Kurda meselen Kurd hemî hez dikin bi zimanê xwe bavin, bi zimanê xwe binivîsin, bi zimanê xwe biçin perwerdehiyê wergirin. Zar meselen dayik û bab hez dikin zarokên wan bi Kurdî perwerdeyê wergirin. Hîn weke CHP plana we çi ye bo vê meselê? Sozekê hindê bide meselen salek maye ji bo hilbijartina tiştekê wisa bête kirin. Înşallah em ê ji vana bîne ezman heval em ê ji vana bîne ezman em ê ji bêjne da kî em ê îro zarokê me ji bira û ezmanê dayika xwe axaftina xwe ya binivîse. Wextê îro ew zaroka me bira em dijin asîmle. Bira asîmle nebe em jî Kurd in em mecbûr in me ew qebûl kine ew jî em qebûl kine. Bila û xwendevanê me jî hene yazarê me jî hene yanî nivîskarê me gelek in. Elhemdulillah em ji wan jî serfiraz in. Yanî em bêjin tiştekî xirab nabêjin. Yê wan jî nabêjin. Yê wan jî tiştekî ewk nakin. Birayê xwe ra bêjin. Em ê îşallah bîne yanî vî qûnûyê de em ê jî wana re rê diçin ew ji me re rê here Xwedê hez ke. Birêz Mûsa Baran, Serokê Rêkxistina Navçeya Westan ya CHP'ê, ji wan ên gel me de bûn. Gelek spas bo we.